Evîna spî. Bêrîkirin nanê evîna me ye, yê ku em parve dikin bi demê xwe re. Pê feleka zordar kedî dikin û stêrkin yên derbas dibin di nav maçên lêvan xwedî dikin. Bêrîkirin nanê evîna me ye, yê ku em parve dikin bi demên xwe re, pê feleka zordar kedî dikin û stêrkên yên derbas dibin di nav maçên lêvan xwedî dikin. Di ber deriyê bîr de. Evîn xwe tazî dike ji xemgînî, spîbûna laşê te li xwe dike û ji awirin te ya şermok fêrî niyaziyê dibe. Sînga te rojbûna rengê spî ye di berfan de. Peyvê min şevdaniyê dikin di nav giyanê te de. Bihêle bibin yek bi maçên min e hingivî ser zemînê gewdehê. Gewdeha te germ dike baya ku ji bakur tê berî cihê xwe bigire di henasên min de. Ew serwera ewrê spî ye di welatê tenî û tozê de. Serkêşa xewnên min e winda ne li aliyên bazdayî ji xwe. Gewdeha te germ dike baya ku ji bakur tê, berî cihê xwe bigere, berî cihê xwe bigire di henasên min de ew serwera ewrê spî ye di welatê tenî û tozê de. Serkêşa xewnên min e winda ne li aliyên bazdayî ji xwe. Çavê min. Pencera te ye di çarçova wê de, di çarçovê wê de awazên bêdeng diaxivin bi hêsirên te re. Bê te xewnin min ti hêviyê nakin ji dadmandiyê Xwedê, tenê evîna te min didize ji demê û felekê û çerxê, xemgîniya min dibirêje. Kesera min dixwe bê te xewnin min ti hêviyê nakin ji dadmendiyê Xwedê. Tenê evîna te min didize ji demê û felekê û çerxê, xemgîniya min dibirêje, kesera min dixwe bi me re bi me re ye evîn. Jiyaneke ji kevok û bilbil û kanî û rê bereke diafirînê germî di hinavê seqem û tayê.